Gulê dema ku li ser dersa xwe dixebitî di nava pirtûkan de di xew re çûbû. Gulê ji xwendina pirtûkan gelekî hez dikir û gelek jî ji dersan hez dikir. Ew di hemû dersên xwe de serkeftî bû. Ji ber ku Gulê di nava pirtûkan de di xew re çûbû, xewneke ku pirtûk tê de hebûn dît. Gulê dît ku kîvroşkek li bin siya darekê rûniştiye û pirtûk dixweyne. Navê vê kîvroşkê Pirço ye. Li aliyê din jî gelek kîvroşkên reng bi reng ji xwe re dileyîzin. Kîvroşkên ku dilîzin ji Pirço re dibêjin were em bi hev re bilîzin. Pirço dibêje, Na, ji ber ku ez dixwazim pirtûk bixweynim naxwazim bilîzim. Hevalên Pirço hemû tinazê xwe pê dikin û dikenin. Ka tu dê çi fehm bikî ji pirtûkan? Wê çi fêdeyê bidin te? De were em bileyzin û li kêfa xwe binêrin. Pirço guh nade wan û her ew pirtûkên xwe dixweyîne. Rojek, du roj, sê roj, her roj hevalên Pirço tên bi Pirço yariya dikin û dikenin. Pirço pirço xwendekar, pirço pirço xwendekar. Hevalên pirço dikin nakin, pirço dev ji xwendina pirtûkan bernade û naçe naleyze. Dem tê de derbas dibe û çend meh şûn de rojek hevalên pirço dema ku dileyîzin yek ji wan dike hewar û qêrîn. Hemû heval baz didin ba wî hevalê ku dike qêrîn û dinêrin ku merek bi hevalê wan vedaye. Mer bi lingê hevalê wan vedaye û reviyaye. Kîroşka ku mer pê vedaye dike qerewar lê tu kes nizane ka çi bike. Dengê qerewarê diçe pirço jî. Pirço radibe û tê ba hevalan dinêre ku mer bi hevalên wan vedaye. Hema pêşî qayîşa xwe derdixe û bi seriya cihê ku mer pê vedaye ve girê dide. Piştre ji erdê perçeyek cam dide destê xwe û piçkekî devê birînê diqelêşe ku jehrî jî bi xwînê re derkeve derve. Bi vî awayî jiyana hevalê xwe xelas dike. Dema ku bavên wan tên ba wan hemû jî ji pirço re spasiyê xwe dibêjin û hemû jî dibêjin aferîn pirço, tu her bijî. Roja din dema Pirço tê nava hevalên xwe dinêre ku hemû hevalên wî her yek rakiriye pirtûkek û dixweynin. Pirço gelek kêfxweş dibe. Di vê navberê de Gulê ji xew radibe û dîsa dibêje, Him, rast e. Heke mirov bixweyne dê mirov serkeftî be. Xwendin gelek xweş e. Mirov şareza dike, zana dike û serkeftî dike. Çîroka me çû diyaran, rehmel dê û bavê hazir û guhdaran ji xeynî mişkên qulê dîwaran.